E'malina alimekî ji ulemayê ereb e, musulman e, ereb. Bêje wellahî yekî zengîn nas kim nefsayî mezin bû. Bala te lê bê. Nefsayî mezin bû ku min li alemê dinihêrt bin çavara. Ku rokî însanekî hecî hate cem min. Hecîkî delal, ehlê Xwedê, emrî 70 sal. Ev însan yardimê Ji feqîra re dê hevdu sedeqa, zikayê, fitra got wellahî naxê birîka xwe de. Yanî got heyata xwe telef kir ji bo feqîra. Ez qurbana wa însan im. Ez bi xwe qurbana wa însana bim got ev wezîfe wan bê wellah. Xwezî wek wan karîbana. Xeyru efdalu ehabbu nnas ila Allah enfa'hum linnas. Ê Xwedê ji we hez dike feydê bide. Bavê Hecî hat ecibê nefs mezin got wela dat min ji bo feqîra. Hat febrîqa wî. Got wela ana tiştekî distê min tune bi te dim. Got yaw ji bo Xwedê hatime ama tu çi bidê min bide. Ji bo Xwedê. Pêxember dibêje berî sedeqe têkeve distê însana dikeve distê Xwedê Teala de. Berî têkeve distê feqîr dikeve distê Xwedê Teala. Yani destê qebûlê. Qebûl dike Xwedê Teala. Nivîsênê. Got israr kir got ez ji te re dibêjim tune ye wî. Ji bî vê camiya min çû cim zengînekî. Em çû cim zengînekî em vegerandim sê caran qewirandin. Min got heram li min heram heram li min ez cim zengînekî herim pera bixwazim. Soz da ez ê bidim bidim derew. Soza xwe Xwedê Teala re şikand. Ne bi me re. Em diqewirandin yanî wellahî. Vî heciyê feqîr îlhak û giya û feqîr in 20 malê feqîr ji bî Xwedê tiştekî bide wan. Got giha hedekî got min ji febrîqê min qewirand got yala derkev derkev îşê min îşê me heye wextî fera saet yek îşê misafirê me hene û ya ji bî Xwedê min venegerîn û ji bî Xwedê ez dixwazim xêrekê bikê û gî zeaz kirim got min got tif ser çavî kir. Ser çavê hecîkî emrê 70 sal wecihê wî spî sîwar di stî wî de tif ke ser çavî wî got werê kir got elhemdulillah got te ev qîmîşî min û Xwedê Teala kir. Got wellahî wextê werê got got wellahî got te kêrek li min da bana xwî nedihat ez mame sekinî min çi got? Min çi peyv got, min çawa dilê hişt, min çawa ev qîmişê Xwedê Teala kir. Ev tu min dayê de çi got heta min cewaba wî da. Û derket ser çavê xwe peqiş got, got ya Rabbî, ya Resûlallah, got min xwe kir. Ya Resûlallah min xwe kir, feqîr îyalê we ne. Got ez derketim, got derket, got ez çûm. Û min xwe ricayê wî kir, têm efû kê. Qurbana wî kir, sola wî kir. Û me vegerand. Got welleh hec bira ne ji wî xwe hatime, ji wî feqîr hatime, ji wî Xwedê bide. Min vala venegerîn. Got min gotiye her mecim hecî filan kes, filan kes min vala venagerînê. Got wellahî min qasa xwe vekir. Got çi qe pere dim got here ji xwe derxe. Got bir heta kîfayeta xwe bir. Û min got belkî Xwedê Teala min efû kê. Û wellahî hê jî got ez ser wê kêmaniya xwe ez digirîm. Heyrana wa însana me ku qusûra xwe zanibin. Gelî bira kirasê kibrê li ber xwe rake, li ber nefsê cuhdê bide. Kirasê kibrê li ber xwe rake, li ber nefsê cuhdê bide. Laiq nîne wesf û sifat da hûn nebin pê mubtela. Ev sifatê kibrê liyaqî we nabin hûn ê pê mubtela bin. Kibir laiq zatê Xweda, kibir laiq zatê Xweda ji navê heq re nabê cuda. Kibir el mutekebbir ji navê Xwedê Teala nabê cuda, eyrî navê Xwedê Teala ya. Ji nefsa me re êş û helak, ji qelba re barek bela. Ji qelba re balek bera. Midî îro li vî warî, nefsa hina kibr û arî. Midî îro li vî warî, nefsa hina kibr û arî. Kîn û edawet û qehr û xezeb, iyazû billah, serê zimana. Li we'zê de me guhdarî fikrê wan fikrê cahila. Fikrê wan fikrê cahila. Silav dikin serê ziman silava wan serê ziman e. Bawa heya nefsa haman. Guhdar nakin şêx û seydan, kîn û kibir ket ser dila. Kîn û kibir ket ser dila. Ulema dibêjin. Ma tekebbere illa ehmeq. Çi însanê nefsa xwe mezin kir ji eqlî kêm bû.